Kevirên ku berê xwe dane axiriya kelamê. Biçûkê bira me ez, gula civata, hebim çi ye, nebim çi. Diçim wê xewna dûra çîroka te lê ji bîr bûye. Barê min piştek bîranîn. Dimeşim li jor min dengê betonan, dikan û mixazeyên ku tengasiyê belav dikin. Li tanişta min siya hesinî ya aciziya şûm. Pêjna erdhejan tê ji gavên min. Ez gihiştim qonaxa dawiyê lê nebû. Hebûn nehejiya û nehedimî mirin. Li ku deynim vî barî, bavêjim ku van gunehan. Aciziya min hesin û ev hesinên ji mayîna dirêj bi gazin in. Ditengijin yên min jî. Bi demê re zingar digirin destên min. Zanim êdî bi kêrî gulê nayên destên min. Bi rojan rê û rê hatim. Hatim li ser keviran bêjim. Li deşta wan keviran min dît. Jin tevî keziyên xwe diçûn, mêr tevî hêrsa xwe ya dêrîn. Ji keviran bû keserên wan. Dil dikirin bigihêjin hatina duyem. Dê li wira xweda himêz bikirana. Bo ku çend hezar kêlikin tenê maye. Dê destê wî maç bikirana. Bo ku ji bilî xwe dil nedaye sûretê ti kesê. Lê belê negihiştin wê hatina çak. Sêvên wan ji bihuştê qewirî. Û kesirî marê wan bi guhertina wî kirasî. Û bo min jimartina kevirên wan ma. Û dikim wan bikim peykerên xemê. Bo bejna xemê ne hemû. Dema wan dibînim dipirsim hema. Çima em ne kevir in? Li nav tiştên sor dijîn em. Goştê me genî û sor. Dibînim bi tiştên sor û şîn naêşim êdî. Zanim êdî kevir ji min nermtir in. Ji min dilovantir in kurmên hevalên Eyûbî. Zanim. Ziwa bûye huba min a xeşîm. Êdî şert e dilê xwe bi kevirekî dûr çal bikim.